Emêrê roja cenga giranin çik û bi derd û kul û kovanin birîndarê derba şûr û rimanin birîn pir xidar e bê dermanin. Dixwaze bibînim bêm şerjêkirin bibin bi qurban, an jî dixwazî ji bîr bikim birînên têr û riman, li pêşiya me hene rojên pir bi mij û duman, ne tenê ez em ê herdû bi hev re bibin bi qurban. Derî hemû bo tevekir bû li ser pişt, lê te dost û hevalê xwe tev da kuşt. Gola xwîna mezlûman li pey xwe hişt, xıyanet û bênamûsî teşkesî ra nehişt. Yê bi şeref û bi rûmet mîna çiya serbilindin, yê xaîn û dilreş wekî kêzik û kundin. Em ji dilreşî û hovîtiya we nakin gazin, tenê ji Rebbê xwe rehm û alîkarî dixwazin. Yê bi şeref û bi rûmet mîna çiya serbilindin, yê xaîn û dilreş wekî kêzik û kundin. Em ji dilreşî û hovîtiya we nakin gazin, tenê ji Rebbê xwe rehm û alîkarî dixwazin.